Dem baş te re qewet be. Niha em li gel te ne, em dixwazin tu atmosfera wir, gotinên, peyamên ku ji wê derê derketiye, daxwaza şagirdan ji me re ragihîne, kerem ke. Belê şev baş ji bo te şervan ji bo hemû kesên ku niha li me temaşe dike wekû te jî anî ziman em niha li stadyuma Şehîd Barê bajarê ji alî zanîngeha Kobanê ve ku derçûna pîrozbahiya derçûna 316 xwendekarên li vê derê hate Daxistin şahî beriya çend kêliyan bi dawî bû hîna jî gelê Kobanê di nava stadyomê de ya kêfxweşî bi zarokên xwe re ku ev pîrozbahî bi tevlîbûna bi hezaran ji gelê Kobanê çi malbatên van xwendekaran her wiha gelek mîvan li ser asta Bakurrojhilatê Sûriyê ku ji derve jî ji Rêveberiya Xweser a Bakurrojhilatê Sûriyê jî beşdarî vê şahiyê bûbûn. Bi rastî jî gelek peyam ku ji alî xwendekarên ku derçûne her wiha ji berpirsên zanîngeha Kobanê ku xewn û xeyalên pêk tên ku li vê derê xwendekar bi zimanên xwe yên Kurdî, bi zimanê xwe yê dayikê dixwînin, tevlî zanîngehê xwe dibin, bi zimanê xwe derdiçin beşên hane ku ew dixwazin bixwînin û bi taybet me gelek hevdîtin jî bi xwendekaran re jî çêkirin ku bal dikişandin li ser vê mijarê ku bi saya şehîdên şoreşa azadiyê bi saya Rêber Apo û Tevgera Azadiyê ku ew îro vê kêfxweşiyê jiyan dikin. Şervena naxwazim zêde dirêj bikim, ez dixwazim na kêfxweşiya xwendekarên ku derçûne bi wara parve bikim. Gunal Kêlek min yek ji xwendekarên ku derçûne. Amdeyê pîroz be derçûna we. Destpêkê em dixwazin te nas bikin. Şev baş ji bo we. Ez Seyîdxan Mihemed ji derçûyê xwendekarê Zanîngeha Kobanê me ya beşa elektrîkê. Û em yanî va şahiya kêfxweşbûna weke xewnekê bû ji me re ku em zimanê xwe bixwînin herne dibistanê xwe bi zimanê dayikê zimanê kurdî ku em bi zimanê xwe bixwînin û têkevin zanîngeh û bi zimanê xwe ji zanîngehê derbiçin û zanîngeha Kobanê em spasî ji wan re dişînin. Nav vê derçûna xwe hûn diyarî kê dikin? Hûn vê kêfxweşiya xwe bi kê re parve dikin? Em berê gişkê vê derçûnê xwe em diyarî şehîda dikin ji bo ku şehîd pêşeroja me ne ku ne şehîd bin em nikarin bi vê derê be derbiçiyana û em bixericiyana û em diyarî Rêber Apo dikin û diyarî malbata xwe dikim diyarî hemû gelê Kurd dikim. Gelek spas ji bo te carek din pîroz be ji bo derçûna we. Spas. Belê şervan ez dixwazim nêrîna xwendekarekî din jî bigirim ku ew jî îro di vê pîrozbahî de derçûna wî bû jî pîroz be ji we derçûna we em dixwazin na hestê te jî nas bikin te bi zimanê xwe di zanîngeha Kobanî de te xwend te îro derçûna te ye we pîrozbahiyek li vê derê darke bi hezaran ji gelê Kobanî ev kêfxweşî bara parve kirin hestê we çi ne niha? Bi rastî ev serkeftina xwe em destpêkê de diyarî her cangoriyên şehîdan dikin, cangoriyên Kurd û Kurdistanê dikin. Bi rastî ji ber ku îro em bi saya wana li ser vê axê ne û îro em bi saya wana bi vê serkeftinê dibînin. Ji ber ku îro em bi saya wana ew wek şervanên şoreşger îro di çeperên şer de xwedî çek in û xwedî sîstemekî rêxistinkirî ne. Ji bo me lê îro em jî ji bo wan vê serkeftina xwe diyarî wan dikin û em dibêjin her tim serkeftin ya me ye. Eger ku çiqasa zilm û zehmetî me hat kişandin jî lê bira ji dijmin re bibe xewn û xeyal me serkeftina xwe bi dest xist û em hatin derçûn ji Zanîngeha Kobanê bi zimanê kurdî, bi zimanê dayika xwe û hêviya me ew e ku em nifşekî nû ava bikin bi zimanê kurdî di nava gelê xwe de. Û spas serkeftin bê. Belê gelek spas ji bo we carek din pîroz bê derçûna. Spas. Belê şervan bi rastî ez dixwazim taybet vê yekê parve bikim. Di nav xwendekarên ku derçûne xwendekarên ji bajara Efrînê ya dagirkirî jî hebûn. Bi taybet ku me rûportaj bi yek bi wan re çêkir ku bi taybet ev gotin digot ku em ji dagirkerî û ji koçberî bihêztir in. Mezintir in. Ti carî jî dijmin nikaribû li pêşiya me bibe asteng ku em bikaribin bi zimanê xwe bixwînin û serkeftinên mezin em qezenc bikin. Em ê bi vê bawernameya xwe jî xizmetî civaka xwe û welatê xwe bikin. Baş e. Nûçegihanê me Mihemed Mistefa ji Kobanê, ji cihê şahiya derçûna Zanîngeha Kobanê ji me re ragihand. Em spasiya te dikin qewet bi ji te re.